E. Li Rojhilata Navîn tewazuna dewleta netewe û pirsgirêka Kurd. Di bin pirsgirêkên bingehîn ên aktuel ên Rojhilata Navîn de hûnandina dewletên netewe heye û pirsgirêka Kurd jî bi awayekî bingehîn ji ber vê hûnandinê ye. Di Şerê Cîhanê yê Yekemîn de nexşeya siyasî ya Rojhilata Navîn bi awayekî hat hûnandin ji bo ku pirsgirêk bi kêmanî sedsalekê dewam bikin. Ji bo Ewropayê Peymana Versaillesê çi be, li Rojhilata Navîn jî Peymana Sykes-Pîcoyê ew e. Peymana Versailles a bi rola aştiya dawî li aştiyê anî rabû, rê li ber Şerê Cîhanê yê Duyemîn vekir. Peymana Sykes-Pîco jî bi heman rolê rabû. Li şûna aştiya Osmanî, Rojhilata Navîn ber bi pêxirtengiyeke şidandî û asêmayînê ve bir. Di dawiya şer de tevahiya dewletên netewe yên derketin holê bûn organîzasyonên welê ku li hundir li dijî gelên xwe, li derve jî li dijî hevdu şer kirin. Maneya tasfiyekirina civaka ji rêûresmê şerê li dijî gelan bû. Maneya nexşeyên bi cedwelan hatibûn xêzkirin jî ew e, bi van nexşeyan bang li dewletên qelp dikin da ku li dijî hev şer bikin. Bi tenê hûnandina Îsraîlê bi halê xwe yê heyî ji şerê sedsalî bihuriye. Hê jî pêşbîniya wê nayê kirin ka wê hê çi qasî rê li ber şerê mezin veke. Libnana biçûk timî di nava şer de ye. Sûrî timî di nava rewşa awarte de ye û bi Îsraîlê re şer dike. Jixwe dewleta Iraqê ji roja avabûna xwe ve di nava şerê hundir û derve de bû. Di vî warî de rewşeke cuda ya Îranê tune ye. Mentiqê di avabûna tevahiya dewletên netewe yên li Rojhilata Navîn de pirsgirêkên heyî yên civakî çareser nake, pirsgirêkan zêdetir dike û ev dihêle ku dewletên netewe timî di rewşa rejîmên şerên hundir û derve de bimînin. Sedema bingehîna vê yekê jî ew e, Îsraîl weke kakilê hêzên hegemonîk hatiye avakirin. Mirov heta Îsraîlê weke kakilê hegemonîk fêhm neke, mirov nikare fêhm bike ka tewazun an jî bêtewazuniya dewletên netewe li Rojhilata Navîn çawa hatiye hûnandin û avakirin. Bi awayekî herî eşkere hêmana ku vê îspat bike, pirsgirêka Kurd û parçebûna Kurdistanê ye. Peymana Sykes-Pîco di heman demê de bingehê Peymana Sevrê ye. Peymana Sevrê parçekirina Anatolyayê û Mezopotamyaya jor plan dike. Weke ku tê îddakirin, şerê rizgariya neteweyî bi temamî ser ji holê ranekiriye, hinekî bêtesîr kiriye. Peyman bi giranî hat bicîhanîn. Komara mînîmal di çarçoveya Sevrê de hatiye qebûlkirin. Dîsa hiştina Mûsil-Kerkûkê ji Îngilîzan re encama Sevrê ye. Ango dema modern a Kurdistanê de duyemîn parçebûna girîng sedema sereke ya pirsgirêka Kurd e. Du dewletên netewe yên mînîmal ên li Iraq û Anatolyayê hatin avakirin, tên wê maneyê ku du çalakiyên şer in gewde û bedena Kurd û Kurdistanê parçe kirine. Eger mirov bi vî awayî li dewleta netewe serwext nebe, mirov ne dikare parçebûna Kurdistanê û ne jî dikare ev qasî dirêjajotin û bêçareserîhiştina pirsgirêka Kurd fêhm bike. Ji 1920 an ve yanî ji roja ku hîmê dewleta Iraqê hat danîn û heta roja me ya îro, rejîma li ser Kurdan meşand bi tenê şerê 90 salî bû. Ji bûyerên roja me ya îro diqewimin bi hêsanî mirov dikare tê derxe ku ev dewlet rejîmeke şer a li dijî civaka xwe jî bû. Eger em bi tenê di çarçoveya Kurdan de jî binêrin, dewleta neteweyê ya Tirkê Spî rejîmeke şerê taybet a 85 salan a gihîşt heta bi qirkirinê meşand û ev êdî rastiyek e ku her kes lê mikur tê. Pevçûnên navxweyî yên rejîmê heta roja me ya îro ti carî kêm nebûne. Pirsgirêkên Kurdan pirsgirêkên xweber derketine holê nînin, bi pîlan hatine çêkirin, Rojhilata Navîn bi pirsgirêkan xeniqandine û ev yek weke beşekî girîng ê ji bo rêvebirina wê bi pilan û dewamî kirine. Hêzên hegemonîk ên modernîteya kapîtalîst bi qasî 200 salan e ku Kurd berê bi Împaratoriya Osmanî û Îranê, piştî Şerê Cîhanê Yekemîn jî bi dewletên netewe yên Tirkiye, Îran, Iraq û Sûrî dan pelixandin û divê mirov sedemên vê baş ji hev derxe. Di vê de ne bi tenê armancek belê gelek armanc hene. Armanca yekemîn ew e Kurdan bi gelên Ereb, Tirk û Îranê yên tevahiya dîrokê bi hev re jiyane û di navbera wan de kêm zêde statuyeke rewa heye, berde hevdu, nakokiyên di navbera wan de kûr bike, statuya heyî xira bike, wan dahf bide nava tevlîheviyê û wan bixe rewşekê ku timî bi hev re di nava şer de bimînin. Armanca duyemîn ew e bi tasfiyekirina Kurdan ji dewletên netewe yên Ermenî, Suryanî û Cihû re ku pîlan dikirin welatên berfireh amade bikin. Bi vî awayî jî wê hem sê dewletên netewe yên bi rola tampon û xeleka navber rabûna û mutlaq bi wan ve girêdayî pêk bianiyana, Hem jî wê Kurd bi cîranên wan ên misilman, xirîstiyan û cû re dewamî di nava şer û pirsgirêkan de bihiştana û bi awayekî wê Rojhilata Navîn a kakil hewcedarî xwe bikirana. Bê guman wê ev hêzên hegemon ên modernîteya kapîtalîst Kurdên welatê wan hatiye parçekirin û bi kirinên gihiştine qirkirinê re rû bi rû bûne ji bîr nekin û wê texsîr nekin car caran xwe weke meleka xelaskar nîşanî wan bidin. Dema em li bûyerên heta roja me ya îro dinêrin em bi hêsanî dikarin bibêjin ev peymanên aştiya dawî li aştiyê tîne beşekî mezin ji wan bi cih hatine anîn. Em bûyerên li Kurdistana Iraqê dikarin weke argumanên delîl in ji bo van fikrên xwe nîşan bidin. Giregir û serokên Kurdan ên destpêkê ji Kurdên li Kurdistana Iraqa îro re pêşengî kirin, pêşî bi Osmaniyan paşê bi rêveberiya Iraqê dan peliqandin. Ingilistanê bi xwe di vê de hêz bi kar anî. Ereb û Kurd timî di nava şer de girtin û bi vî awayî her du alî jî bi xwe ve girêdan. Di vê navberê de bi soza welatekî serbixwe, Suryanî bi bektiyên Kurdan, bi Bedirxan Beg, Bedirxan Beg jî bi Osmaniyan da peliqandin û bi vî awayî hemû bi xwe ve girêdan. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn, Îsraîl weke hêza kakila hegemonîk ket dewrê. Îsraîlê berê cûhiyên Kurd ên li Iraqê ji xwe re kir esas, lê berî damezrandina dewleta Îsraîlê bi burokratên Tirk ên li Anatolyayê re xwe spart cûhiyên Tirk ên Sabatayî ku ji wan re çerxkirî dihat gotin, dewleteke neteweya Tirkê Spî weke pro-Îsraîlê ava kir û weke vê pêkhateyeke stratejîk a duyemîn xwe spartî Kurdan bi awayekî bingehîn pdk plan kir û xwest pêk bîne. Bêguman em nikarin pêkhateya siyasî ya Kurdan bi tenê bi hesabên hegemonîk ên derve girê bidin. Li vir xisûsa em dixwazin diyar bikin ew e, tewazuna dewletên netewe li Rojhilata Navîn ji aliyê hêzên hegemonîk ên modernîteyê ve tê pîlankirin û bicîhanîn. Weke ku tê îdiakirin, îradeya diyarker hêzên tebeqeya jor ên li hundir nînin. Jixwe gotina pêşengiya bûrjwaziya milî bi temamî gotineke tewş û pûç e. Hinek hêmanên bûrjwaya radîkal û bûrjwaya biçûk bi rola pêşengiyê radibin û ev jî nayê wê maneyê ew hêza diyarker a sîstemê ne. Mînak lîderên mîna Mistefa Kemal, Cemal Ebdulnasir û Saddam Huseyîn ên derketine holê îspat nake ku ew sîstema dewleta netewe diyar dikin. Hemin ji sîstemê tê ku rola van kesayetan di avakirina dewleta netewe de berevacî û berepaşkî bike. Berepaşkî kiriye jî Heta rola kesên mîna Lenîn û Stalîn ên xwestin sîstema dewleta netewe ya Rûsyayê bi awayê spartî sosyalîzmê ava bikin, tevî ku 70 sal di ser re derbas bûne jî jê tê vê rola wan berepaşkî bike. Mirov heman xisûsan dikare ji bo Çîna Mao jî diyar bike. Li vir xisûsa bi girîngî em dixwazin bînin ziman ew e, mirov heta ji her aliyî ve ji paradîgmaya modernîteya kapîtalîst nebihure wê hêza bingehîn a diyarker her modernîte û hêzên hegemon bin. Bi derengî be jî mirov hûnandin û avakirina kakila dewleta neteweya Kurd bi tenê dikare di çarçoveya modernîteya kapîtalîst de rast fêm bike. Nexasim kakila dewleta neteweya Kurd û Kurdistanê di nava hesabên hegemonîk ên Îsraîlê li herêmê de bi roleke gelekî girîng radibe. Ça ku dewleta netewe ya Tirk li Anatolyayê derketina holê ya Îsraîlê de bi rola pêşeng ango bi rola pro-Îsraîlê rabûye, dewleta netewe ya Kurd jî di warê hesabên hegemonîk ên Îsraîlê li ser Îran, Iraq, Sûrî û Tirkiyê de bi roleke gelekî girîng radibe. Hêzên ku Îsraîl damezrandin hê ji salên 1945 an ve destek dan avakirina PDK'ê û ji salên 1960 ve di ser Tirkiye re bi awayekî berbiçav destek danê. Ev jî bi hesabên stratejîk û hegemonîk ên li herêmê ve girêdayî ye. Ji salên 1990 ve Kurdên bi Gladyoyê re ketin nav hev û li ser bingehê tasfiyekirina PKK'ê Dewleta Federe ya Kurd pêk anîn, li derveyî van hesabên hegemonîk, stratejîk nînin. Ji xwe bi awayekî yekgirtî bi ser PKK'ê de dihatin û ev jî vê rastiyê gelekî baş rave dike. Di salên du hezarî de yek ji armancên herî girîng ên pêngava duyemîn şerê Kendavê bi awayekî mayînde li Iraqê avakirina kakilê dewleta neteweya Kurd bû. Hêzên biryara vê dan û pêk anîn, heman hêz in ku di sedsala dawî de Kurdistan parçe kirin û timî di nava sînorên tevkujiyê de hiştin. Hesabên sîstemê pêdiviya xwe bi çi hebin an jî çi ferz bikin ew têne kirin. Di roja me ya îro de kakilê dewleta netewe ya Kurd ji bo sîstema kapîtalîst bi kêmanî bi qasî Îsraîlê hêmaneke ku hewcedarî pê heye, di nava tewazuna hêzan û dewletên netewe de xwedî roleke stratejîk e ku heta dawiyê dest jê nabe. Bi giştî ji bo ewlekariya sîstemê û pêdiviya bi petrolê, bi taybetî jî ji bo ewlekariya Îsraîlê û hegemonya wê, dest ji kakila dewleta netewe ya Kurd bernadin, ji bo bi hêzkirina wê çi hewce bike? hewl didin bikin. Bi vî awayî xelekeke girîng a di salên 1920 de hatibû plankirin li sîstemê tê zêdekirin. Ji bo destpêka sîstemê girîngiya dewleta netewe ya Tirkê Spî çi be, ji bo temamkirina wê jî girîngiya dewleta netewe ya Kurdê Spî ew e. Di vê mijarê de ji bo ku ez pêşiyê li şaşfêhmkirinekê bigirim hinek xisûs hene divê bi girîngî bînim ziman. Ji ber ku dewletên netewe bi mantiqê sîstemê hatine avakirin, divê mirov ji aliyê gelan ve negihîje wê encamê ku ne girîng in an 100% dijmin in. Berevajî divê mirov dewletên netewe weke saziyên gelekî girîng bibîne, nakokî û têkiliyên wan bi bernameya civaka demokratîk re bi rêk û pêk bike. Bernameyên civaka demokratîk armanca wan ew nîne ku dewletên netewe hilweşînin û li şûna wan ew bibin dewlet. Ji dewletên netewe dipên ku di çarçoveya lihevkirina destûra bingehîn de ji projeyên civaka demokratîk re rêzê bigirin. Ji bo jiyaneke hevpar a di nava aştiyê de şertê pêşî ew e, divê projeyên civaka demokratîk û pêkanîna wan weke mafekî bingehîn ê destûra bingehîn were qebûlkirin. Ew ê hebûnên hevdu nas bikin û bixwazin ku ev weke hukmekî destûra bingehîn bê qebûlkirin. Eşkere ye ku Kurd û Kurdistanê li Rojhilata Navîn a salên 2000î hem di tewazuna dewleta netewe û hem jî di tewazuna civaka demokratîk de weke realîteyeke bi tesîr û dînamîk cihê xwe girtine. Hevgirtina antî-Kurd a ku Komara Tirkiyê pêşengiya wê dike û bi Îran û Sûrî re xwe lê rakişandiye, zêde şensê xwe yê serketinê tine ye. Lewma bi hesabên sîstema kapîtalîst re li hev nake. Di bingehê hewldaneke bi vî rengî ya hevgirtinê de hevkartiyeke bê Kurd û bê Kurdistan bi sîstemê re heye. Lê nexasim êdî pêkan nîne ku Îsraîl û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê nêzîkatiyeke bi vî rengî qebûl bikin. Ev hevkartiya emperyalîzmê ya bê Kurd û bê Kurdistan a di navbera salên 1920 2000 de hat meşandin, êdî polîtîkayeke bê meşandin nîne. Ji xwe dewleta netewe ya Kurd bi hevgirtina Iraqê hat avakirin û di demeke nêz de îhtimaleke xurt e ku ji aliyê Îran, Sûrî û Tirkiye ve bê naskirin. Lê zehmetî ew e di berdêla vê naskirinê de tasfiyekirina PKK û KCK'ê tê ferzkirin. Ev jî daxwazeke pûç e. Êdî çarenûsa Kurd û Kurdistanê hem rastiya civaka demokratîk a KCK'ê hem jî rastiya dewleta netewe ya hevgirtina burjuwa Kurd di zik hev de û li ser bingehê lihevkirineke diyar a qanûnî hewl bidin diyar bikin. Di dîroka modern a Rojhilata Navîn de cara pêşî ye ku erka civaka demokratîk û erka dewleta netewe bi hev re rol digirin. Nexasim li Iraq, Afganistan û Îsraîl Filistînê û heta li Tirkiyê şerên diqewimin û xetimîna rê li ber vedikin, ji bo Kurdan di wan de dersên girîng hene. Ji bo nebin xwedî rabihuriya xwînrij a dewletên netewe ku xwedî sînorên hişk bûn, wê sîstemeke dualî bikin bingehê xwe, ango sîstemek xwe dispêre KCK'ê ya pala xwe dide modernîteya demokratîk û xwe dispêre dewleta netewe ya Kurd a Iraqê ya pala xwe dide modernîteya kapîtalîst. Li ser vê sîstema dualî wê li hev bikin. Bi vî awayî ji dewletdariya netewe ya sosyalîzma pêkhatî jî dersê bê girtin. Kurd û Kurdistan ê ne bin Îsraîla duyemîn, ne jî wê bibin weke dewletên din ên netewe. Wê bibe mekan û hêzên pêşeng ên senteza modernîteyeke nû ya ku ji pirsgirêkên sereke dibihure, ew pirsgirêkên ku hemû di navê de bi qirika hev digirin.